پرسا سەدەما کۆچبەربوونا خەڵکێ باژارۆکێ گرێ سپی بەر بە باکوورێ کوردستانێڤە دەنگڤەدانن جودال پەیخۆئانین تەوی کو هەن جوان پەنابەران پشتی کۆنترۆلکردنا گرێ سپی ji aliyê hêzên Volkana Feratê ve vedgerin malên xwe. Tevî ku hikûmeta Tirkiyê û hin aliyên Ereb dibêjin ku hêzên Kurdî li girê spî, Ereb û Turkman neçar kirine ku ji wî bajarokî derkevin, beşek ji koçberên Ereb ên ku piştî kontrolkirina girê spî vegeriyan malên xwe dibêjin ku kesekî ew neçar nekirine ku ji malên xwe derkevin. Lê wan ji ber derketina şer û ji bo parastina jiyana xwe berê xwe dane Bakurê Kurdistanê. پرێزگرتن بمەرەگرن تشتێکی خراپ مەرە نەکردن تشتێکی وەکە vê گوتنێنینە کەس نکارێ بێژێ کۆهنێک کەسی تعدەل مکرد یانجی قەرەباڵغ مدەکرد یانجی هیچ خراپ بیک مرە کرد ئەزوو برای خۆ و ئەم هەفت هەشت کەس بوون. حکوومەتا Tirkiyê hêzên Kurdî li girê spî ne tenê bi derkirina Ereb û Turkmanan tometbar kir. Lê li ser zarê wezîrê xwe yê ewlekariya civakî Farûq Çelîk got ku rewşa li ser sînor alûstir dibe û hin hêzên navdewletî hene piştgiriya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD dikin. Lê di heman demê de tekez kir ku divê hikûmeta Tirkiyê rewşa ku li girê spî derketiye bi hewlên dîplomasî çareser bike. Lê gelek dem li ser daxuyaniyên berpirsên Tirkiyê derbas nebûn, heta hevserokê PYD Salih Muslim bixwe dilê wan rehet bike û bêje piştî ku rewşa bajarê girê spî aram bibe wê hêzên YPG ji wir vekişin û rêveberiya bajêr radestî sivîlan bikin. Li ser bikaranîna deriyê sînorî yê navbera girê spî û Bakurê Kurdistanê jî Salih Muslim got ku ew amade ne di vî warî de birayedarên Tirkiyê re danûstandin û hevkariyê bikin û anî ziman ku ew nabêjin bila derî di destê YPG bi tenê de be lê dixwazin bi alîkariya hêzên artêşa azad jî vê yekê pêk bînin. Wezareta Bergiriya Amerîka Pentagonê jî ji aliyê xwe ve kontrolkirina girê spî ji aliyê hêzên Volkana Feratê ve bi bûyereka girîng binav kir û sedema vê yekê vegerand ku êdî rêya gihiştina alîkariyan ji bo Daişê hat girtin. Li ser wan iddiayên ku dibêjin YPG Ereb û Turkmenên girê spî diqewitîne, Pentagonê got eger ev iddia rast be ew tit carî nayê qebûl kirin. Bajarokê girê spî roja 15 vê mehê ji aliyê hêzên YPG û Volkana Feratê ve piştgiriya balafirên şer ên hêzên hevpeymanan ji destê Daişê hatibû derxistin û niha amadekarî ji bo vegera penaberan tên kirin. Mihêdîn Hesên, Rûdaw.